دو دایکên şervanê windayî ne ku zarokê wan ji şerê bendava tişrînê ve nexuyane. Rojane li gel malbatê dîlgirtiyan dicivin û lêpirsîna çarenûsa zarokê xwe dikin. Ev sal û 5 meh çarenûsa zarokê wan nediyar e ku şehîd yan jî dîlgirtî ne. Piştî peymana 29 çileyê ku di navbera fermandarê giştiyê Qesedê Mezlûm Ebdî û serokê hikûmeta Demgêya Sûriyayê Ehmed Şeref hatibû îmzekirin, hêviyek li gel dayika Aras û dayika Umer çêbû ku zarokê wan dîlgirtî bin. Dayika Aras ji Rojava TV re diyar kir ku ev sal û 5 meh çarenûsa kurê wê nediyar e. Aras keçikam sedda tişrînê wenda bûn. Destpêkawil sêzdê heyva 12,2025 hat çû û ji wê çaxê do heta ana. Va ev ket salek û 5 meha de. Çûn şerê te dî sedda tişrînê de û pêş ketin û li wê dekê he telefona wî ne ji 18 heyva 12 de 28 heyva 12 de telefonê wan qut. Ma hêviya me çî wela wadê ev hêsîr hatin berdan emelek ji me re çêbû. Me gote belkî hêsîrê me jî buware bin nehu nav wa de bin. Ma ne deverek nema em ne çûnê dê bê windayî. Nabê şehîdê dibê nane şehîdê bes windayî ne. Dayika Umer jî dibêje ku deverek nema û pirsa Umer jê nekiriye. Lê heta niha tu agahî jê nehatine wergirtin. Layê me ev sal û 5 meh nexuyayî. Di şerê sedê de. Em çûn cem mezinê wa jî dibê em jî nizanin li kwêdekê yê. Ev êsîrê derketin jî em çûn cem wa dibê me nedîtî. Ma hêviya me Xwedê em dixwazin hema elmekî jî. Hema binebe saxê, çawayî, kurê, hema elmekî jî em dixwazin hema dengî wî bikin. Wela em jî nema zanin bê me çi bikin. Xwedê derek nemayî û em neçûnêne. Dayikên her du şervanan di nava hêviyan de winda bûne û bang li aliyên têkildar dikin ku çarenûsa zarokê wan zelal bikin.